Serkirin binçavkirin. Em niha ji em ê berê xwe bidin Midyata Mêrdînê. Nûçegiyana me Gulay Demîr li wê derê ke û li benda me ke. Mêvanê me jî heke alîkarê şaredarê Midyatê temaşevanê şa Mehmet Taş îro di nûçeyên sibê de mêvanê me ke û li ber hevala me Gulay em bêjin sibata bi xêr roj baş. Tebî him girtina parlamenterên HDP'ê him jî tayînkirina qeyûman gelo li herêmê bi taybetî jî li Mêrdînê ji bo van operasyonên ku li ser HDP'ê tên kirin çi dibêje, milet çi dibêje, daxwaza milet li wê derê çi ye, wekî din him li Mêrdînê him jî li Midyatê çi ye rewşa dawî em bêjin halê wê derê? Birê Mehmet Bakî Sibatê ji bi xêr rojeva Mêrdînê têr û tijî ye, rojeveke germ pêşiya me ye. Doh weke wî jî te jî got, Şaredarê Bajarê Mezin yê Mêrdînê Ahmet Turk û navçeya Mêrdînê ya Artukliyê Hevserokê Şaredariya Artukliyê jî di serê saetê sibehê de hatin binçavkirin. Beriya niha bi hefteyekê jî Ahmet Turk ji wezîfeya xwe hatibû dûrxistin û doh jî heta saet saetên esrê jî îfadeya wan Li avahiya Midûriyeta Ewlehiya ya Mêrdînê jî dewam dikir. Tabî Ahmet Turk ji ber gelek sûçan îfade didan. Yek ji wan sûçê wan jî ew ku hûn jî dizanin li herêmê siyasetekî xelet hebû ya hendeka hebû. Di wan siyaseta xelet je jî gelek wesayîtê şaredariyê endamê PKK'ê bi kar tanîn. Ji ber van sûça jî Ahmet Turk heta saetên êvar îfade dida. Doh jî em li Mêrdînê bûn, me ji gelê Mêrdînê pirsî gelo ka kayûm hat tayînkirin, xelkê Mêrdînê çi difikirin? Her kesî baş didît, digo ev qerar, ev biryar zû gerek hatibane dayîn. Aramî û huzûr Mêrdînê gelekî baş bû. Doh êvarî di weşana me yê zimnî de jî ciwanên Mêrdînî me re bûn, me ji wan jî pirsî gelo kayûm hat tayînkirin, hûn çi difikirin? Wan ji ciwanê Mêrdînê jî gelekî bi hêvî bûn ji niha pê de li ser ciwanan xebatê Mêrdînê ê hê baştir bin. Îro jî em li Midyadê ne. Alîkarê Serokê Şaredariya Midyadê Birêz Mehmet Taş li cem min e. Em ê li ser hem girtina parlamenterên HDP'ê û li hem weke ku hûn jî dizanin berî niha bi du heftiya Qaymeqamê Dêrikê weke kayûm hatibû tayînkirin û bi êrîşeke hêvane di meqamê xwe de Hate kuştin ji tê gotin ku ji aliyê rêxistina terorî ya PKK û girêdana wê bi FETÖ'yê jî re jî heye dibêjin. Li herêmê jî me pirs kir wilo tê dibêjin em ê ser vana kê û doho binçavkirina Ahmet Turk û ne hevserokê şaredarê Artukliyê jî em ê van pirsa ji birêz Mehmet Taş re bipirsin. Hûn bi xêr hatin weşana me. Xêr û silamet ser çava ser sira hûn jî bi xêr hatin. Xwedê ji te raz be. Birêz Taş wek ku hûn jî dizanin doho beyna bi heftekê kê Ahmet Turk ji wezîfeya xwe hatibû dûrxistin û duho jî di saetê serê sibehê de jî hem Ahmet Turk yanî Şaredarê Bajarê Mezin Ahmet Turk hem jî Hevserokê Artukliyê Şaredar Hevserokê Artukliyê Leyla Bozan û Emîn Irmak jî hatin binçavkirin. Tevî 22 kes hatin binçavkirin. Heta êvarî jî ev binçavkirina û îfadekirina wan dewam dikir. Kayyûm hate tayînkirin li ser Şaredariya Bajarê Mezin yê Mêrdînê. Waliyê Mêrdînê bû kayyûm. Hûn li ser van heke çi difikirin? Belê pêşî em ser va girtina Büyükşehîra yani şêredariyê mezin belediyê başxanî wa ê va şêredariyê piçûçikî ku hatine girtin û qeyûm atamiş kirin em bêjin wekî diya jî te got em Mêrdîn olarak ez niha Büyükşehir Meclis üyesiyim jî ayrıca li meclîsa şêredariya mezin jî ez görevlî me. Tebî ev du sal e teqrîben tişta ku em şêredariya mezin de dibînin, dibê ji memleket kîre şêredariya mezin ku werê ji bajar kîre tiştkî namet e. Kêfa me gelkî hat wexta qerar ke halo li Enqere hate danin li Genel Merkezê, li Genel Başkanlıqê, li Başbakanlıqê. Lê ji me re tiştekî Derdekî derd çêbû. Yanî gelkî kêfa me hatibane, gelkî gelek xweş bûbane, gelek nifûsa me zêde bûbana, sosyal aktîvîteyê me zêde bûbana. Ez ji te re bêjim ki gelek tişt di şêredariya mezin de derbas dibin. Gelek çêbûbana ema bi wê re fîşek hatin, bomba hatin, zarokê me hatine kuştin, sikakê me hatine kolan, xaniyê me xerab bûn, bombe teqiyan û çêbûn, çêbûn, çêbûn tevî Bi vê rê îsyana milet çêbû. Yanî îsyana milet ji çi re çêbû? Ji terorê re çêbû, ji PKK'ê re çêbû, ji HDP'ê re çêbû, ji KCK re çêbû. Ev ya plan me hanakê heme îro em ser Ahmet Turk bêjin. Yanî girtina Ahmet Turk. Erê Ehmed Türk Mêrdînî ye. Mêrdînî ye. Belkî gelek tişt ne li hesabê wî bûn. Ev tiştê ku dikirin cade, kolan, hendek, çuqur em bêjin polîtîka. Gelek olayê ku terorê PKK dikirin jî belkî Dey nedikir ema ez hîsê ez wilo hîsê dimîş dikim belkî ne bi dilê wî bû ema newêrabû jî bêjê û bi vê re jî şêredariya mezin goreba got ser sirê wê bi wara mutefîk bî şekîlde bi şik şixulekî wilo mutefîk ev zerar qat vê qat artmiş dibû li memleketê me. Bi vê re em halo bêjin Ehmed Trûjîkê ev sê çar roja ji goreva xwe ji goreva ya vêtin Mustefa waliyê me qayûm olarak şiyandin. Em hemiş em ji Midyadê vê hîsê tmîş dikin. Tişkî xweş e niha beklentî ne zehf xweş e ne. Erê bûyê büyükşehir ev du sal e büyükşehir olarak me ti kêfa wê ti geleceka wê ti xweşiya wê nedît. Em ji niha pê de Hûn hûn em bînin vê celme digere hin ji büyükşehirê ka em riyê we asfalt kin. Ez ji te re bêjim qanîzasyonê kû dê hene ê kû nîne. Allah Allah ev du sala sê sala teqrîben çêbû yerel seçim derbas bû ti kesî negotiye merhebe ji we re. Vêca ewa ku qeyûm çêbûye niha halo halo dipirsim ser hevdu dipirsin kêfa me zehf tê. Înşellah ev qeyûm wê gereklî siyasî polîtîk Yapiya xwe yanî di nava milet de êgo ji nava milet ji partî nedîtir veya êgo ji HDP'ê jî kê ku karibin bişixulin yetkiya bidê wa û karibê di nav milet de îstek û talebê milet bi cih bênê dilxwaziya me genellikle ew e. Belê birêz Taş, wek jî zanin parlamenterê HDP'ê gelek ji wan nakê hatin binçavkirin, piştre jî niha hatin girtin. Ev nakê li herêmê çawa deng veda û hûn çi difikirin ser vê nakê? Li herêmê çawa wê deng dê? Îro ez jî kê polîtîkacî kim yanî siyasetçî kim veya temsîlcî bêjim. Veya ez ne siyasetçî jî bim ez di nav milet de me. Îro ez ji eşîra Dirmemika me. Li vir ez dixwînim, li Şirnex filan Mehmet dixwînê, Elî dixwînê, li Hekarî dixwînê. Îro ku em meyzênin ev girtina parlamenterê hdp, KCK, pkk girek dewletê ji zû de ev önlem standibana. Ema tabî îyî niyeta serokê mezinî Tayyîp Erdogan, însanetiya wî, Pişiklekî î niyeta wî qulamîş kirin. Ev îyê niyeta go ev 40, 50 heta sed sal yanî her hê jî dûr sed salî go mucadelekek bi îslamiyeta Tirkî re, bi dewleta Tirkî re, bi yapıya coğrafî yapıya Tirkî go bölünmüş bê re mucadele go go dikin dewama wê bû. Me milet olarak, Kurd olarak me zanîbû kî PKK, KCK, HDP teslîm nabe qanûnê. Bi qanûnê re hereket nake. Çunku hê ji îsyan donemî were viyalî, ew îsyan donemî jî bixe ser, ev qa mucadele bi îslam dînî re, bi Tirkiye Cumhuriyetî re, bi topraqê wê re, bi qanûna wê re hatiye kirin. Ê derd çi ye? Îro em meyzên Ziya Pîr, Parlamenterê HDP'ê ya hatiye girtin. Yurt dişî çıkış yasaxiya wî heye, ema çi hikmetekî ku ev seh salî Tirkî bi eskerê xwe, bi qanûna xwe, bi dewleta xwe di NATO de ye, di NATO de qeweteke mezin nastênê, Ziya Pîr dikeve alt komîsyon, dibe alt komîsyon başkan yardımcısiyê NATO'yê. Ev çi mane ye? Tê vê manê kî NATO jî Yanî eva ku em bê Birleşmiş Milletler û NATO û ev yapıya ku qarşê îslamiyetiya Doğu Güneydoğu de özellikle tişt bixwazin bişkênin û îslamiyetiya barliqa nava Tirkî bişkênin heme ew xuya dike kî mucadeleke ferqli ya. Yanî mesele ne kurdîtî ya. Xwezî kurdîtî vana kurdkî ji me ku pêştir hebê li vir bere kerem kê werê. Ka Kê çiqa rê çêkirine, kê çiqa av aniye, kê çiqa xizmet ji milet re kiriye. Îro ku ez diçim li oda xwe li belediyê dirûnim, carna emîn be ez ji wî dikim ku ez av bixwim, ez xwarin bixwim. Çunku ew miletê telêb heye, xwestin heye û divê jî kê tu bikê. Û li paş maye, ev xizmet li paş maye, li maye, maye çi? Teror örgütî, teror örgütî, kurdîtî. Ya ez kurd im zaten. Kurdîtiya min de siqintî nîne. Kurdîtiya min de îro ez Kurd olarak ji vir siwar dibim bavê xwe ra, berî bi heyvekê ez diçime toplantiya Cumhurbaşkaniyê xwe, Dewlet Başkaniyê xwe, Reîsî Cumhuriyê xwe Tayyîp Erdogan. Ji vê kurdîtî ke ji vê zêdetir li dinyayê berek Kurd şanî me bidin, em ê çin wê dê kurdîtiya xwe bikin. Ema kurdîtî ke ji vê muazzamtir, xweştir, rehettir bo Dewlet Başkaniyê te Te özel dawet dikê tu kurd olarak te dihisênê. Gerekirse bi zimanê kurdî gerekirse bi zimanê tirkî tu li wir xeber didê. Kurdîtî ke ji vê meztir heye? Na. Ema tabî em vê jî dibînîn hino hino. Ev NATO, ev Birleşmiş Milletler, ez ji te re bêjim Ewropa Birliği, Amerîka, Fransa vesaire. Îro em meyîz didin di hêla me de êgo halê hazir Me însanê wê heme girtina axa xwe mihêvan kirina Sûrî, Iraq. Mesela me pekî NATO çima li vê napirsê kî? Me bilgî kedî halo deh min xwend yazî kedî min xwend. Li Iraqê îro halê hazir dibê IŞID. Pekî ferqa IŞIDê, PKK vesaîra FETÖ'ciya vê va derbeciya çi ferq heye ti tişt nîne. Îro li Iraqê milet îsyan dike. Dibê heq de em goştê hevdû bixwin ji nêza. Yanî Mûsil bin ablûqayê de dibê heq de em goştê hevdû bixwin ji nêza. Pekî ev NATO çima gezik na nabê ji va însan re îşê wê gucê wê parlamenterê ku li Tirkiyê hatine seçilmîşkirin çima qanûna Tirkî dest ser wa daniya. Tabî kî wê deynê. Çima dest ser min deynê ez Mehmet Taş olarak ez sûcekî li devê dêrî bikim qanûnê bêje vê bisekine arkadaş ev qanûn eşît e ji kê re eşît e ji Türkiye Cumhuriyeti vatandaşî re eşît e wexta got herê zarokê xelkê bikujê herê zarokê xelkê di bana de bavêjê herê zarokê xelkê bişewtênê herê zarokê xelkê sirê wa biperçiqênê herê pêşiya xelkê bomba bixiyê de herê xelkê tehdîd bike, te herê bi zorê mal û milkê xelkê perê wan ake di dest ser deynê. Ê ji xwe wê Tirkiye Cumhuriyetî qanûna wê mecbûr e. Mecbûr e te parlamenter jî bê, tu Mekan jî bê, tu Mehmet jî bê, tu Elî bê jî te bigirê. Misadeyê nekarê bike ji te re. Ê vêce bi ser vê de vêce NATO, Birleşmiş Milletler, Almanya, Ewropa wê bê çima tu vê dikê? Ev nava dewleta min e. Ev vatandaşê min in, qenc xerab, qanûnek im heye, heye. Ev de ne Mûs Cumhuriyetê ye, Tirkiye Cumhuriyetî ye. Tirkiye Cumhuriyetî jî bi qanûn e, bi nîzam e, bi heq û hiqûq yönetilmiş dibe. Ji ber vê yeke hanakê ez vê hemikî ba girtina wanakê halk olarak, toplum olarak ez umûd dikim ku ên yeqin zemanda bi silametî, bi hiqûqî, bi şiklekî ku însan nava însana de benimsemiş bibê, yargilanmiş bibin. Gereklî ev tiştê ku kirine ser wa cizayê wa çi ya, ji pê li her kesî ve Tirkiye qemoyî, ji qemoyiya Tirkî re bê Doğu Güneydoğu re werine werê gotin, bê ser çi hatine girtin û gereklî cezayê wa jî kê hiqûq bidê wa. Bi ser vê de jî em dixwazin ku hê hizûr werê memleketê me. Ez dibînim kî çi qet çê hizûr tê. Ha, niha nexweşîk heye, erê heye. Însan tehdîd dibin, tehdîd dibin. Biborin ez dixwazim tiştekî bibêjim. Duh em li Mêrdînê yanî navenda Mêrdînê em geriyan. Me tiştek far kir. Beriya niha zaten berî gol şaredarê Diyarbekirê ji qeyûm re tayîn kirin. Bangî milet kirin lê bi taybetî em bêjin 50 însan kom nebûn. Doh jî li ber şaredariya mezin ya Mêrdînê jî tu kes tune bû. Û em navenda Mêrdînê geriyan jî me gel gelê Mêrdînê pirsî her kes jî memnûn bû ji vê tayînkirina qeyûmê. Em dikarin çarçoveya mezin de ku em binerin. HDP di çarçoveya mezin de siyaseta lokal de û li herêmê siyaseta yerel de em dikarin bêjin ku winda kir. Winda kir. Sêrî de ez, erê çiqa ez AK Partîlî bim. Ev gelek tu du donem î gena me jî Swêlî niha jî kê di şêredariya Midyadê de ev çend sal e çiqa ez AK Partîlî jî bim. Wexta ku min dîtiba neheqsizî ke wilo. Neheqîk çêbûya, pêşî ez ê xwe qewimînim, ez ê derkevim ez ê bê win heqsiziyê dikim. Yanî ev qanûna ha heqsiziyê dike. Ema em hemû vê zanin. Ê ku niha di nava HDP'ê de, di nava KJK de, di nava PKK'ê de ê ku bîzatî. Niha di çiyê de dahî ev uygulameyê ku çê dibin jê zehf memnûn in. Çima? Dibê em ne di destê xwe de ne jî. Dibê bi me zorê tê kirin. Yanî em ne di vê rê de ne, em bi zorê tê kirin, em ê kin yanî teror e. Zaten her sê nav jî kê ez ber hev de dibînim. Min dixwest ku ez HDP'ê siyasî partî olarak bibînim ema em niha Kurd halkı olarak tiştekî ji vê dilxwestina ku ev du sal a em vê êziyetê de xwestir xweştir ez karim çi bixwazim? Evî çêbûya ema ez umûd dikim ku bi silametî derbas bibe. Ez umûd dikim ku bîran önce ev huzûra ha tekrar Halk seçimiyle, toplum seçimiyle bê çilo weke ku niha te qal kirî Şehredariya Diyarbekirê ti kes neçû devê wê. Di vê qoniyê de ti kesî nebû teref. Bê çilo neçûne devê dêriyê Şehredariya Mêrdînê bi rayê xwe ser sandiqa demokrasî Polîtîka îçerisinde em umûd dikin ku tekrar di nava donema ku seçim çêbibê de ku çêbibê û tekrar ev miletê ha huzûrê bixwazê. Ne ku illeh em bê AK Partî, em bê HDP, em bê MHP, em bê CHP. Îro em bê însanekî ji memleketê me re Kîjan partî be? Î li Wanê Komünîst Partîsî belediye başkanî heye. Her kes behsa wî dike dibê çi tu şuxulê filan îşî dikê. Însankî ku ji memleketê te re û ji qanûnê dewleta te re ji beyreqa te re sadiq be kî bê tu rayê bidiyê normal a. Ema ê ku dijminatiya beyreqa te bike, ê ku dijminatiya dînê te bike, ê ku dijminatiya heyata te û zarokê te û çûna mekteba wa bike, Ê ku dijminatiya kevirê got li ser hev kê tarîx tê de bê dijminatiya wê bikê. Ti herê seçmîşkê ti bênê ser sirê xwe ser sirê milet ev li vê dinyayê jî li wê dinyayê jî kê sorumluluk ke zêde zêde mezin e. Ji ber wê nakê milet fêm kiriya tebî ji Nisêbînê dest pê ka Silopî, Hezexê, Kerbûra yanî va va însana eziyeta ku derbas kirina nayê hed û hesaba. Nayê hed û hesaba ji ber wê nake ti kes tebî kî nabê terefê xerakirinê, şewitandinê, ez ji te re bêjim kuştinê, zilmê, heqsiziyê. Xwedê Teala tenê zanê û ez jî zanim. Xwedê Teala newênê sirê wa bibê bi çend trîlyon pere ji milet bi zorê dane hev. Sadece pere. Dev ji heyata wa û tehdîdkirina wa û girtina wa, ez ji te re bêjim bi hîl û pîlê wa, bi diziya wa, ez ji te re bêjim nebêjim xilas nabe. Bêje î Xwedê Teala û dewleta ma Xwedê jê razî bê tiştkî halo aniyê gundemê ev qewîmê ha anîn înşellah bi silametî ev donemê me derbas bin hema ev terore ha weke ku min li Iraqê xwendî wê rojê Rûdav TV de digot Em wê nebînin ku em bê welah em ji nêza haq de em laşê hev bixwin. Yanî ev îro di halê hazir di vê donema ha de ku em bê ji te heyat zêde xweş bûye falan bûye ve em wê nebînin, zarokê me wê nebînin, geleceka me wê nebînê. Înşellah hê xweştir, heyatkê xweştir pêşa miletê me Kurd, miletê me Mêrdînê de Pêşiya me heye înşellah. Birêz Taş gelekî spas dikim ji bo ku hûn beşdarî programa me bûn. Ez gelek spas dikim. Ez ji bonî Qaymeqamê me yê Dêrikê Fatîh Mehmet Fatîh bê, rehma Xwedê lê bê, cihê wî cinet bê, Xwedê efû kê. Berî şeş heft heyva îlçe Emniyet Midûrlika me jî kê wilo bombelanmiş bû. Di wir de jî kê şeş şehîdê me Ez ne şaş bim şeş şehîdê me çêbûbûn. Ji bo nîwa jî kêm eynî got. Sê polîsê me şehîd bûn. Gotibû mêvanê me ye. Mehmet Fatîh mêvanê me bû. Bavê wî bi wê xweşikbûna xwe, bi wê îmana xwe, bi wê camêriya xwe ew kurik anîbû wî emrî. Anîbû wî emrî wî kurikî. Belkî emrê xwe komple di xwendinê de derbas kiribû. Xwendin hemû ketibû serê wî. Ê wilo qismet bûbû, bûbû qaymeqam. Ji me re şiyandibûn. Em Kurd vê têne naskirin. Em misafirperwer in yanî. Em misafirperwer in. Malesef kî ew misafirperweriya me jî nemaye. Ew ser me mabû. Ew jî çû ji ser me ra kirin. Kê ra kir? Dîsa vê HDP'ê qaceqê PKK'ê ra kir. Vê cemaetê ra kir ser me. Yanî ya önemlî îro niha ku yek bêjê Di va unsura de hemikî ez ser hev bêjim toparlama olarak hemî yapı cemaet a. Va Fethullahçiyê pîsî ku dîn, însan a, heyatê,. Feqîra sömürmîş dikin anîn di Tirkî de ev tehlîke ha ev bela ha çêkirin ewa öncelikle. Mesela meyvanê me bû li li memleketê me şehîd kirin. Şehîd bû. Ez rehma Xwedê li cihê wî cinet bê, rehma Xwedê lê bê. Aîla wî nakis baş saxlî dimê de. Xwedê Teala ef bike înşellah hew Mehmet Fatîh di axa me de mêvan olarak şehîd bibe. Gelekî spas înşellah daxwaza me jê we. Belê Mehmet Bakî em Midyadê bûn li ser kayyûma em axivîn birêz Mehmet Taş jî bersiv da van pirsê me. Ez dixwazim agahiyeke dawî ji we bêjim. Do li ser kayyûma me got ku Ahmet Turk û hevserokê şaredarê Artukluyê hatibûn binçavkirin, îfadekirina wan jî dewam dikir. Doh li Kiziltepe jî operasyonek hebû. Di operasyona çarçoveya ku alîkariyê din rêxistina terorî ya pkk jî heşt kes hatin binçavkirin. Di nav wan de jî dibêjin ku şaredarê berê yê Kiziltepe ew jî biraziyê Ahmet Turk bû, Ferhan Turk. Pênc kes hatin girtin û hatin şandin girtîgehê jî sê kes jî piştî kontrola adlî hatin berdan. Niha rewşa Mêrdînê ev e û me wek ku me got jî em li navenda Mêrdînê geriyan. Gelê Mêrdînê ji tayînkirina qeyûma gelekî memnûn e. Niha tiştê ku em ji we re ji Mêrdînê parve bikin ev e. Gulay gelek spas ji bo te jî ji bo mêvanê te jî Mehmet Taş temaşevan nêja rewşa dawî wiha bû li Midyatê Midyata Mêrdînê tebî îfade dayîna Ahmet Turk jî em bêjin dewam dike li.